UEFA'yê di Lîga Şampiyonan de 11 lîstixwanên herî seketî hilbijartin. Serdema 2023-24 dawî bû. Di hemû lîgên UEFA'yê de lîg bi dawî bûn serketî derketin ortê yên ku kupayê xwe birin mala xwe birin. Di Lîga Ewropayê de sê heb kupayên mezin hene. Ya herî mezin Kupaya Lîga Şampiyonan e. Ya duyan Kupaya Lîga Ewropayê ye ya sêyan jî Kupaya Lîga Konferansê ye. Di Lîga Konferansê de Olympiakosê di deqîqeya 116 de Fiorentina 1-0 têk bir û kupa bir Yunanistanê. Di Lîga Ewropayê de Atalantayê bi 2-0 Leverkusen şand mala xwe. Di Lîga Şampiyonan de ji xwe lîga herî mezin ev e û kupaya herî mezin ev e li Ewropayê Real Madrid bû şampiyon. Real Madrid êdî xwedî vê lîgê ye. Ji her kesî zêdetir bûye şampiyon, îsal jî dîsa ew bû şampiyon. Piştî vê yekê piştî ku lîg xilas bû UEFA'yê di Lîga Şampiyonan de 11 lîstixwanên herî serketî hilbijartin. Ji van 4 kes ji Borussia Dortmundê hatine hilbijartin. Qeleparêz Kobel, dîsa Hummels, Mitsın, Sabitzer. û 4 kesî ji Real Madridê hatine hilbijartin. Carvajal, Rudiger, Bellingham û Junior. Wekî din man sê heb. Yani ji 11 lîstixwanên herî serketî 8 ji du tîmên ku derketibûn fînalê. Yê din Vitinha ji PSG, Phil Foden ji Manchester City û Harry Kane ji Bayern Münih. Di nav van hemûyan de jî Junior ji Real Madridê bu lîstixwanê herî serketî û bû yekemîn. Çima ya yekem tîma wî bû yekemîn. Serketinekî mezin bi dest xistibû. Ya duyan di 10 maçên vê lîgê de lîstixwan Junior tam 6 gol avêtin, 5 hebzî asîst kirin. Yani kesî nekarî pêşî wî bigire. Di fînalê de jî wisa bû, Loma hek kir bibe lîstixwanên herî serketî. Îsal xilas, her sê lîg xilas bûn, lîgên hemû welatan jî xilas bûn, heta payîzê naberek wisa heye, lê berî wê Euro 2024 heye. Ew jî vê mehê ye, vîdyoyekî din de em ê li ser vê bisekin.